Piştî neh salan ji xebata wek karmendekê di saziyên Rêveberiya Xweser a Kobanî de, Rîma Şêxî niha bi tirs û fikar e ku piştî bidawîbûna proseya entegrasyonê karê xwe wînda bike. Rîma ku dayika zarokekî ye, diyar dike ku ew û hevjînê xwe mil bi mil dixebitin da ku debara malê û pêdeviyên zarokê xwe dabîn bikin. Ji ber nava kara me pê mal xwedî dikir, me zarê xwe zarê xwe xwedî dikir, me pê mal vekiribû. Fe ku teqelusê mewzûfînan çê bibe em nizanin ke em çi karî bikine ke her ne kure çawa kê va mala xwedî bibe ye rabe ye nizanim. Li gorî amarên Ofîsa Amar û Plankirinê ya Rêveberiya Xweser, hejmara karmendan li kantona Kobaniyê 11,603 ne. Ofîs diyar dike ku ev hejmara mezin ji ber wê yekê ye ku rêveberî ji sîstemeke hikûmetê ya tevahî pêk tê ku meclisên gel, rêveberiya cîbicîkar, dadwarî û desteyên wekî wezaretan di nav xwe de dihewîne. Berpirsên ofîsê dibêjin ku tê pêşbînkirin Piştî proseyên nû rêjaya karmendan dakeve kêmî 40 ji sedî. Feva dibe haleke tebîî ku wê faîdekî mezin di wa muwezifan de, di wa karmendan de çêbibe û em bêjin halê hazir jî niha ew ew li pêş e jî yanî niha hinek saziyên ku dem ji bûne wekû beledî meselen kemekî mezin ji karmendê xwe li derve maye û heta niha wekû em bêjin muaşatê wan û muwazanatê wan ew jî natî dayîne ê ku dem ji bûne jî. Li kêlekê wê rewdat, hedanat va tiştana gişkî pirsgirêk in yanî. Çalakvan hişyarî didin ku ji karavitinên piştî entegrasyonê dê rêjaya bêkarî di nav civakê de zêde bike û bandoreke nîyenî li aboriya herêmê bike. Parêzer û çalakvanê siyasî Welîd Îbo ditirse ku ev rewş bibe sedema belavbûna tawanan û daketina asta jiyana civakî. Pirsgirêkê civakî jî çêdibin, ceraim, ceraim jê derkevin. Yani va kesana wextê vala bibînin qedî kun tiştine selbî jê derkevin. Ê meşakilê ê malbatî jê pirsgirêkê malbatî jê derdikevin. Yani gelek nexweşî xwe hene vê encamine nexweş bidine gerek li ser were sekinandin. Berpirsên hikûmeta demkî li Kobanî diyar dikin ku ew ê di siberojê de hewl bidin alternatîfan peyda bikin. Plana wan ew e ku bi riya vekirina projeyên nû û kişandina rêxistinên mirovî bo herêmê derfetên kar ên nû ji bo welatiyên ku ji ber vê proseyê bêkar mane biafirînin. Ew ê bêkar bibe, kar sinetê xwe tune ne, jê re tedrîb bikin wana munezemat werin li vê derkê wan tedrîb bikin sinet ne, kar ne ku pê xwe îş bikin. Yanî milet gişkî înşaellah qandî kanin bê kar nêlînin. Encamên proseya entegrasyonê Rîma Şêxî û bi hezaran karmendan rûbirûyê siberojeke nenas û metirsiya bêkariyê dihêle. Di nav nebûna derfet û kargehan de li herêmê tirs zêde dibe ku ev gav bibe barekî giran li ser milê malbatên ku dabara wan a bingehîn li ser mûçeyên mehane ye. Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, Kobanê.